Ji Belçîkayê Mamosta Mihemed Ismaîl berpirsê îdareyê Mekteba Siyasî ya PDK-S'ê li gel min e. Mamosta Ismaîl dem baş. Dem baş. Belê mamoste hûn wek partiya PDK-S'ê nerîna we çi ye li ser vê daxuyaniya ku partiya El Wehdê li dar xistî? Rastî daxuyaniya partiya Wehdê wî ji tawanbariyê xilas nake. Ew dixwaze pêş milet re bide xuyakirin ku me bila îtîzar bike ji miletê xwe ku me şaştî kiriye û xeletî kiriye. Baştir e ku îtîhama xeyrî xwe bike û şerê xeyrî xwe bike û keeno PDK-S'ê ew ê nehiştiye. PDK-S'ê xwestiye ku bi zûr vê rêvegera cêbecê bibe û PDK-S'ê xwest biryara Encûmenê Îçtîmanî Kurdî xurttir bibe û bihêztir bibe. Lê ewana xwestin erqele bikin û di riya dengdanê ji Salihê Tevdemê re dijî biryara Encûmenê Îçtîmanî Kurdî. Biryareke rêxistiniye Encûmenê Îçtîmanî Kurdî uqûbetekî wekû tenzîmî bi wa aniye û evaya vê vê rastiya he nikaribin ji hevalê xwe re bêjin, nikaribin ji endamê hizba xwe re bêjin, muhrec in pêş miletê xwe, vêca wê tîhama xeyrî xwe bikin û evana feydê nade. Ev eqliya ez jê digotim zeraî di hereka kurdî de nema, miletê me nema dîtir vê eqliyê Belê. xwe divê pê Heta niha mamoste ew xwe dibînin endam di encûmenê de û dibêjin em qebûl nakin kes li ji bedêla me biaxivê û endametiya we di encûmenê de dixe bin gumanê de. Bersiva we ji bo wê çi ye? Ne endam in encûmenê de. Biryara encûmenê wan xwe dengdan ser kiriye, ewa bi xwe destê xwe hildayê ji ber ku ê ku ev tişta hevser tesbît bibe wê ji encûmenê derkeve bi hemî komîtên encûmenê. Û ji encûmenê biryar hatiye standin ew niha ne di encûmenê de ne. Wekû siyasî bi aliyê tevdemê bin û li di rêvegerê de bin ew lêvegeriya ku çêbû li gorî îtîfaqa ku vê taliyê li jêr çavdêriya Dîwana Serokatiyê hatî pêşkirin. Wê ew her sê hizb jî hebe ser hesabê tevdemê wê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî jî sê nûnerê xwe bi beramberî wa destnîşan bike wê lêveger jimara yê bibe 36. Li ser vî esasî ew bivê nevê ew li ser hesabê tevdemê ye. Dixwaze ji miletê xwe re nebêje, vê tişta hev bixapîne, tiştekî dî bêje, ev ya şaştîk dî xwe dixeyê yanî. Bila îtîraf bike. Heger ne li gorî tevdem ye, çira tevdem mutemesik e bi wa heta talî? Çira wan ji bo tevdemê re dengdan dayî? Ev hemû tiştê hene ji ber xwe ve çêbûne, tensîqek û tertîbekî di nav wan de çêbûye. Ema niha vêca wextê encûmenê biryara xwe standiye, bê çira encûmenê biryar bi me standiye, em ê ser kêfa xwe bikin û encûmen bila biryarê ji me nastîne û taliyê bêjin Encûmenê Îçtîmanî Kurdî zeîf e û lawaz e û nikar kar jî bike. Eva ya tiştekî bi hev nakeve û ev li ser miletê me nayê meşandin. Ser vî esasî me gotiye partiyên siyasî ne, me tu icraê siyasî bi wan nestandine, me icrae tenzîmî ji heqê encûmena me ye, eva yan nema edoyê encûmenê bin wekû biryareke encûmenê hatiye standin. Belê. Hizba wan de jî kekî Kongreyê encûmenê. muxalefetê bike icrae tê bistîne. Mamoste, Kongreyê encûmenê ev çend care tê paşxistin. Eger kengî wê bê lidarxistin û eger hat jî yanî rewşa van partiyan winê guftûgo bikin, Ew dikarin beşdarî kongir bibin. Kongreyê Niştîmanî sê biryar heye ku wê bê lidarxistin. Me heta gavin baş jî jêr avêtine. Me di warê nêrîna siyasî hevbeş hatiye çêkirin wekû Reşpelika got arasteyî kongre bibe. Pêkhatên kongre 50% ji partiya bin, 50% ji serbixweya bin. Yanî 12 ji xorta bin, 10 ji jina bin, 28 ji serbixweya bin. Ev a tiştê hemî îtîfaq bûyî. Ev mayê mesela temsîla ew jêr dijin meayîra yanî hizbeke mezin heger heseta wê bi tir bijî ya biçûk ew tişta hîn ew nuxal mayî hîna û rehet e jî encûmen kari çareser bike. Yanî karê ku ji bo kongrê siya 90% jê pêş de çûye û çêbûye û em Belê. Mamoste Mihemed, Partiya PDK-S'ê. Belê, Partiya PDK-S'ê yanî wek got dibêje hemû partî jê aciz in ev partiyê ku hatine derkirin. Yanî ji ber çi hûn tenê ji nav partiyên encûmenê êrîş li dijî we tê? Na wala hemî ne ji me encûmen PDK-S'ê kariye yekîtiyê bike. Ew yekîtî ne li gor kêfa dijminê Kurdan e. Ne li gor kêfa nehesên Kurdan e. Yekrêziya miletê Kurd, yekhêziya miletê Kurd ew qeweteke ji Kurdan re. Wextê PDK-S'ê kariye vê yekîtiyê bike, belkî dijayetiya wê ser vê esasê ku mueqeba wê dibe. Ew ê dibêjin pênc hizb in. Encûmenê Niştîmanî Kurdî de mumesel in çar hizba. Em çar hizba mumesel in heta kongreyê siya. Encûmenê PDKSê partiyeke xwediyê projeyekî netewî kurdî ye, xwedî dîrokeke nîdal ye di hundirê tevgera siyasî ya kurdî de. Me piştevan û arîkarî gel hemî partiyên bira di hundirê tevgera siyasî ya kurdî de vê qonaxa nazik û zehmet de me xebat kirî, me tehemul kirî ji bo miletê me. Miletê me teqdîr dike ku çi hizb kare bi tir xizmeta wî bike, nûneretiya wî bike, çi di warê cemahîrî û siyasî li ser erdê, çi di warê têkiliyên navdewletî, çi di warê di nav opozisyonê de, çi hizba ku xwediyê meşrûê qewmî kurdî ye û karibe nûneretiya vî miletê rast û çak û çalak bike. Belê. Mamoste Mihemed Îsmaîl, civîna her du aliya jî pêncê heyvê wê bên li darxistin. Gelo em em li benda yanî em ê nakokiyên dimê bibînin di nav civînan de? Civînan pêncê mehê em bi hêvî ne bê darxistin di wextê xwe de û paş de nekeve. Em wekû Encûmenê Îştîmanî Kurdî, wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi destekî vekirî, bi spî, dilekî vekirî, bi singekî vekirî berû cêbecêkirina rêkeftina Dihokê ji ber em dizanin berjewendiyê miletê me te hene, vehesandinekî dixin nav civata Kurdî de. Em bi ceddiyet berû wê diçin heger partî min jê mutederrir in bixwazin nakokiya çêkin, car dî jî ew tişt wê ji miletê me re diyar be. Berpirsê Îdariyê Mekteba Siyasiya Kurd li Sûriyê Mamoste Mihemed Îsmaîl ji Belcîkayê til gel me bûyî gelek spas.